Tevgera şaneyên DAIŞ'ê li herêmê gelekî zêde bûye, bi taybet li bajarê Reqa û Dêra Zorê, lê Qesedê her tim rê li ber pêkanîna planê wan digire. Tenê di nava meha Mijdarê de pênc operasyon li dar xistin ku di encamê de heft çete û çar serçete hatine girtin, li kêlek wê jî gelek çek û cebilxane hatin desteserkirin. Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn operasyonên xwe li dijî çeteyên DAIŞ'ê didomînin. Tenê di meha Mijdarê de pênc operasyonên ewlekariyê pêk anîn. Di encamê de çete û serçeteyên DAIŞ'ê ku di heman mehê de 22 êrîş li dijî herêmê pêk anîbûn hatin zeftkirin. Di yekê Mijdarê de Qesedê operasyonek li bajarokê Til Semen yê bakurê kantona Reqayê pêk anî. Pênc çeteyên DAIŞ'ê ku ji wan sê serçete bûn ku li dijî xalên ewlekarî û saziyên sivîl êrîş pêk anîbûn hatin girtin. Di şeşê Mijdarê de jî Hêzên Ewlekariya Hundirîn operasyonek li Dêrazorê pêk anî di encama wê de sê çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Di heştê Mijdarê de hêzên Tol û Qesedê bi hevkariya hêzên Koalîsyona Navneteweyî operasyonek di kampa Holê de pêk anî. Di encama wê de serçeteyê DAIŞ'ê yê bi navê Beha Mesîrî yê ji Iraqê hate girtin. Di nozdeh Mijdarê de jî Qesedê li gundê Xanim El Elî yê li Reqayê du balafirên bêmirov ên çeteyên DAIŞ'ê anîn xwarê. Di bîstê Mijdarê de Hêzên Ewlekariya Hundirîn şaneyeke DAIŞ'ê ku ji du çeteyan pêk dihat ji hev xist. Her du çeteyan gotin ku ew ji aliyê kesekî li Şamê ve hatine erkdarkirin. Her wekî desteka lojistîk û madî jî ji serçeteyekî li bajarê Serêkaniya dagirkerî distandin. Da ku êrîşan li dijî hêzên leşkerî û ewlekariyê yên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk bînin.